Nerehetiyên biçûk digihêjin hev û dibin nexweşiyên mezin. Yilmaz Guney. Lawik got ez naçim textor. Bavî wî got çima? Lawik got ez ji derziya ditirsim. Ku tu ji derziya bitirsî tu jî ji nexweşiya nafilitî. Lawik got ez naçim textor. Bavî wî got binere lawikê min ê rindik. Baş guhdariya min bike. Tu nexweş î, ji bo ku tu ji nexweşiyê bifilitî divê textor li te binere û bi nexweşiya te bizanibe. Divê rêyekê nîşanî me bide û derman binivîsîne. Lawik got, Ez derman venaxwim, derman tahl e. Diya wî got, Bimre wê çaxê. Bav domand û got, Hinek meriv hene mest û mezin in kurê min. Ew jî ditirsin ku biçin textor. Rasterast wekî te. Dizanin ku ew nexweş in lê ditirsin ku textor ê navê nexweşiya wan bi lêv bike. Natirsin ku bi nexweşiya xwe ve dijîn lê ji navê nexweşiyê, ji hînbûna navê nexweşiyê, ji hînbûna navê nexweşiya xwe ditirsin. Lê divê tirsa me ne ji textor, ji derziya, ji taliya derman û ji navê nexweşiyê be. Tirsa me divê ji nexweşiyê bi xwe be. Ku em bi nexweşiyê nizanibin, nexweşî wê serê me bixwe û me biqedîne. Lê ku em bi nexweşiyê bizanibin, em ê serê wê bixwin û biqedînin. Lawik got ez nikarim serê nexweşiyê bixwim û biqedînim. Bavî keniya û gotê, Em ê zora nexweşiyê bibin. Lawik got, Ez dermana venaxwim, derziyê jî naxwazim û ez naxwazim zora nexweşiyê jî bibim. Bavî kefa destê xwe da ser eniya lawik û gotê, Agir li te rabûyî. Lawik got, Ez dermana venaxwim. Diya wî gotê, Jehrê bixwe. Bav gotê, Binere lawikê min î rindik. Rikibar nebe. Rikibarî tiştekî xirab e. Ku em neçin textor nexweşiya te wê bi pêş bikeve. Ku em nikaribin di wextê de rê lê bigirin tu ê bimre. Dibe ku nexweşiya te anuha ne ewqas giran e, lê her tişt destpêka Xwedê de biçûk e. Roj bi roj mezin dibe û şax davêje. Ku best û newal nebin, çemê mezin jî nabin, deryayên mezin jî nabin. Zarokên biçûk mezin dibin û dibin merivên mezin. Nerehetiyên biçûk digihêjin hev û dibin nexweşiyên mezin. Derewên biçûk berhev dibin û rê li derewên mezin vedikin. Çewtiyên biçûk digihêjin hev û dibin sedemên çewtiyên mezin. Ez naçim textor, ez încaza dixwazim. Ma vê ziftanê jî încaz dibin kurê min? Diya wî gotê, Ku tu biçî textor em ê ji te re încaza bikirrin. Lawik got, Ez încaza jî naxwazim, naçim textor jî. Bav got, Êşa derziyê, taliya derman derbas dibe û diçe kurê min. Ku em xwe nedin ber êş û taliyên kêmwext, em ê nikaribin ji êş û taliyên hertimî bifilitin. Divê em netirsin. Tirsa ji derziyê aliyagiriya nexweşiyê ye. Tirsa ji derman piştgiriya nexweşiyê ye. Ku em xwe bidin ber êşa derziyê, em ê zora tirsê bibin. Dema ku em zora tirsê bibin, em ê zora nexweşiyê jî bibin. De ka anha bibêje kurê min ê rindik, ma tu alîgirê xwe yê ya tu alîgirê nexweşiyê yê? Lawik got, Ez alîgirê encazê me. Dayik hêrs bû û got, Çewtiya te ye, tu rû didî lawik. Ji dêla ku tu peyvên zêde bike, wî bide ber himêza xwe û em bibin. Digirî bera bigirî. Lawik dest bi girî kir û got, Ez naçim textor. Bav gotê, Negirî, guhdariya min bike. Tu zarokê biçûk î. Ez û diya te mezin in. Ku em bixwazin em dikarin her yek bi alîkî te bigirin û bibin textor. Tu nikarî li ber xwe bidî. Nabe ku em ji bo başiya te her tiştî bi darê zorê bi te bikin, ne wisa? Daxwaza min ew e ku baweriya te bi me hebe. Ku baweriya te hebe ku çûyîna textor baş e û tu bi daxwaza dilê xwe bi me re were em biçin textor. Lawik got, Ez naçim. Bavî wî kenê xwe negirt. Lawik got, Tu çima dikenî? Bav got, Hinek meriv hene wekî ku tu ji textor ditirsî, ew jî ji şoreşê ditirsin. Di xizaniyê de, di zor û zulmê de dipepijin lê dîsa jî şoreşê ditirsin. Şoreş ku ê wan xilas bike. Ez bi vê yekê dikenim. Lawik got, Şoreş çi ye? Bav parekî fikirî û dû rê gotê. Ku ez bikaribim te serwext bikim ku tu ji textor netirsê û bi ser bikevim ku te bibim textor, ev jî ji bo te şoreş e. Lawik dest pê kir bi deng giriya û got, Ez şoreşê naxwazim, ez încaza dixwazim.